Elî Îbrahîm Serokê Xwecehiya Kobanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ji Kobanê li gel min e. Mamosta Elî dem baş. Dem baş serçava. Mamosta Elî çima hûn nûka vegeriyane Kobanê? Ji berî demekê bû piştî rizgarkirina Kobanê me xwest em derbasî Kobanê bûn lê hinek astengî çêbûn ji biraderên me ji aliyên PYD'ê ve çêbûn bûne astengî çêbûn ku me nikaribû derbasa Kobanê bibana lê vê dawî di di destpêka vê heyvê de di yekî mangê de civata ya encûmena ya Kobanê me biryar da ku hemî endamên encûmena Kobanê derbasî nav Kobanê bibin ku em karê xwe li nav Kobanê bikin. Belê. Belê kak Elî, biryar bû berî demekê jî ku we kara hêzeke leşkerî kiribû ku hûn wê hêzê jî derbasî bajarê Kobanê bikin. Çi zanyarî li ser vê yekê li gel te hene? Belê, ew komîta leşkerî ya ku ji Encûmena Niştimanî ya Kobanê hatibû damezrandin ji aliyê sê endamên hundir encûmenê de ne. Bîtir zanyarî li dest cem wan in. Lê me wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî me Haziriya xwe dabû ji bo ku em hêzekî leşkerî ji xelkê Kobanê, ji hemî pêkhateyên Kobanê ku pêk hatibû ji 200 kesî ku derbasî nav Kobanê bibe di rojên ku daiş li nav kolanên Kobanê bû. Lê mixabin ew ya her sor bûn biraderên me ku ti hêzî ji bilî YPK û YPJ qebûl nekin nav Kobanê de. Lê ew bû sedemek ku ew Encûmena Niştimanî ya Kurdî nikabû hêzên leşkerî derbasî bajarê Yanî hîn ew biryar, ew proje heye yan xelas nema? Ez dibêjim ne biryar tenê li Encûmena Niştimanî ya Kobanê wê hebe, wê hemî encûmenên xoceyî yê li bajarên Kurdan, şarê Kurdan eger ku rê were dayîn û ne tenê li hundir Encûmena Niştimanî ya Kurdî belkî li derveyî Encûmena Niştimanî ya Kurdî jî her Kurdek wê amade bê ku bergîrî li xak û welatê xwe bike. Lê mixabin heta niha biraderên me sor in li ser ku ewna tenê wê bergîriyê li welat bikin û li xak bikin. Ez dibêjim ew jî tiştekî ney erênî ye. Dibê Kurd di vê demê de ku tiştên zor mezin li ser Kurd, metirsiyên zor mezin li ser Kurdan hene, divê em hemî yek bin, yek dest û yek Belê. Kak Mamosta Elî, hûn jî dema hûn vegeriyan we iznê yan jî we ji tu aliyekî xwest ji PYD'ê meselen dema Kobanê yekser azad bû digotin nahêlin endamên hin partiyan derbas bibin. Ti problem war çêbûn? Me ti îzin ji kesî wernegirt. Lê em hatin lê ji dergehê Murşid Sînarê re yê fermî ku neqeba dewleta Tirkî û Kobanî de em bi ra derbas bûn. Lê hema ti astengî li beramber şanda Encûmena Niştimanî ya Kurdî çênebû, em şeklekî fermî derbas bûn. Belê. Mamosta Elî, hûn wek Encûmena Xwecehî ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê li bajarê Kobanê, hûn çi dikarin bikin li bajarê Kobanê, taybet ku niha hemû di bin destê PYD'ê de ye? Me wekû Encûmena Niştimanî ya Kobanê navê me ê Kobanî ne. Divê em nav Kobanê bin û em binên çi ku ji destê me derdikeve ji bo yî xelkê me û ji bo yî miletê me ku em dikanibin bikin em ê bikin. Yanî em kurê vî bajarî ne û em kurê vê xakê ne. Divê em li ser vê xakê bijîn. Wek çi mamoste, çi proje niha di destê Encûmena Xwecehî ya Kobanê de heye ji bo Kobanê? Niha Kobanê di qonaxeke hestiyar de ye, pêwîstiya wê bi avakirinê, bi vegerandina xelkê. Hûn ê çi bikin? Heger ku derfet hebe gelek Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Kobanê dikanê gelek tişta bike. Ji çistên xizmetguzarî de bigire heya tu bigî tiştên leşkerî. Baş derfet heye yan na? Ew wê bisekinê ew çend rojên pêş de ew rûşkandinê mêl Kobanê çê bikin ka em binê ezmûn çend e ji bo karê encûmenê ku em dikarin li Kobanê bikin ez niha nikarim ji pêş Yanî hûn ê peywendî bi aliyê PYD'ê wan re bikin mamoste? Îtîfaqekê, peywendiyekê hûn ê bikin? Wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Kobanê biryar e ku em nêzîk de siba ya du siba civata xwe deynin û em bernamecê xwe çêkin ji ku em ê çi karî bikin, digel kê rûnine, digel kê rûnene. Heta niha me tiştekî fermî ku em bêjin em ê digel vî alî rûnin ya vî alî rûnin tiştekî fermî me nedaye. Nerîna te wê PYD derfetê yan jî mecalê bide we ku hûn kar bikin eger ne li gor rizamendiya wa bê. Di baweriya me de Kobanî weranbûnekê yanî gelekî zor li Kobanî ketiye. Hemî malên xelkê û milkên xelkê talan bûye. Yanî dikarim bêjim 60% heta 70 ji bajarê Kobanî avayên xwe ketîne. Dibe biraderên PYD'ê derfetê bidin ji bo ne ji bo Encûmena Niştimanî Kurdî tenê ji bo hemî saziyên sivîl jî ku werin xizmeta vî bajarî bikin. Ji ber ku tiştên Kobanî qewimînî ne Encûmena Niştimanî ya Kurdî ne tevdem dikanê Kobanî. Wekû berê vegerîne wekû berê bi yanî ev tiştekî navdewletî gerek e ku heta bajarekî şarekî wê Kobanê vegerê Mamoste Elî li bajarê Kobanê gotibûn ku kantona Kobanê biryarek derxistiye li ser sê deveran ji nav Kobanê ku bikin wek muthef. Ev yek rast e çiqas agadariya we li ser heye çiqas rizamendiya we li ser heye? Belê, ev aj berî çend rojan bûn civatekî tevdemê digel xelkekî kom bûbûn. 150 kes bûn li bajarê Kobanê kom bûbûn. Pêşniyar bû ew ya ne biryar e, pêşniyar e ku sê murabbean, murabbe el emnî jî re dibêjin, murabbe el merkez seqafî û murabbe sûq el hal ku ew ku em bêjin dîkomet wekû methefekî lê deynin. Lê heta niha ewa pêşniyar in, ne cî cî biryarê ye li cem wan. Belê, êwa hûn li ser razî ne yan na hûn dikarin bisekinênin eger bû biryar? Me berê jî bi şeklekî fermî nêrînê bi xwe daye. Me gotî em dikarin wekî dîkomentekî ku wekû dîkomentên şarê Helebçe ku çêbibe lê hema bajar sê murebeên bi mesahetekî zor mezin ku di hundir Kobanê de bibe methef em dibêjin tiştekî erînî ewa ne tiştekî erînî ye. Belê. Belê Mamosta Elî Îbrahîm Serokê Xucehiya Kobanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ji Kobanê li gel me bûyî gelek spas.